carımın gotu bu. Dîsa jî dibêjim lê adem tû. Lê baş zanibe adem tû. Xuda çi ye? Di nava reşayî de îman çi ye? Melek li ku ye? Belkî jî tu ye. Ama tu billahi ve melaiketî te pirs nekir bi ji xwe re. İman çi ye? Şev e, reş e, tarî ye. Ji xwe re dibêjim û ji te re ku tu çavê xwe bigire. Ma dinyawê venim li zanibûn bi bêjeyane. Ma bêjiyên bêdengiyên ku ye? Ronak gêr kî ye? Ew ê ku wan li ji te xwendiye. Belkî yînî Arabî gotiye. Zanîna tel qîsekîn ye. Şev e, reş e, tarî ye. Bêje, bêje, meherî di dilê xwe de ji min tenê re nebêje. Belmê Freud li min nenêre ziman çi ye? Ma gotinên çawa çi ye? Evîndarî ji kîjan welatî tê? Dil çi ye û aqil ku ye? Şev e, reş e, tarî ye.